روجا ما او مطابقات دولت عراق و پدکه خودی خطریه که زیده اف چند روجا ام شیروه دکن همه ایروجی شیروه بکن هول بدن آلیه وین جودا بتایبتی خطریه که چاوال سرگل کرد هزین کرد دیسا کردستانی هیا امی قالاوی بکن وکیدن مدبشا پیشیانی روجا دجی بحثا وکر امی دوی بشه دجی بحث بکن او چوینا تایب اردوان و شرکه آوی یا لنافچیا بتلیس خلاته او وینه که هاتبو پار وکرم پیامین اردوغان ين دوام كرنا كرنا بدر حقي في دجي باخ من ويبرسي ما بنج روجنا مفان فهيم الشق هوال فهيم جارك انت بخير هاتي ام يكسر دست بكنا متوقعات دولة تركراق وبدكي باز دي تباغي بو لعنقري هات مهر كرن ام برفرهي سر داخبن ام نيرين انتجي بكرن بطيبتي تكلداري خطرياوي يا لسر قال هيزين كرد لسر كردستاني بقشتي ام بحثا وي خطريه بكن هلبت جالين جودا جي نرازي بون تشيبو جالين جودا ين هيزين كرجي لهمبري في متوقعات نرازي بون تشيبو تيچم بيجي خطری دست پێکێ دەمەرە لازمە باوەیەکی ئاشکرە باڵ بکشینە و هێزن لەشکری یا دەولەتا ترک یەن و لە باشووری کوردستانê و لە هەن هەرەمێن عێراقê de بجî bûne fermî dike yanî meşruyetek didewî yanî bi rengekî ew heştê baregahê dewleta Tirk dibin başîkayê de bir yekdengî tê qebûl kirin. Eviya jî yani ew baregihên dewleta Tirk yên li herêma Behdînanê û wê navenda wayî giştî jî başîqa be ew baregeha artêşa Tirkiye başîqa. Niha mesela di peymana ku hatiye morkirin de tê gotin ku wê başîqa devrî hêzên Iraqê bikin lê di rastiya xwe de tiştekî wisa tune. Heta niha gelek car jî yên nijadperestên Tirk bi xwe jî nivîsandin. Gotin her çi qas dûr wisa hatibe nivîsandin jî ew ê kontrola derdora wî bikin. Lê xebatên di nava başîkayê de hemû ew ê dibin kontrola dewleta Tirk de be. Heta hinek kes bawayekî aşkere gotin ku bi vê peymanê ve başîka wek axa Tirkiye hat qebûl kirin. Wek axa Tirkiye hat qebûl kirin. Tabi dûr de berjewendiyên dewleta Iraqê jî heye. Lazım em bal bikişinin ve yekê ku dûra rola Parti Demokratîk Kurdistan piçek dijî zelaltir em bikaribin derxin holê. Tehdîdên dewleta Tirk ser Iraqê heye. Bi taybet tehdîda avê pir bi baş kartîne. Çünkü av bawayekî xwezayî ji Bakurê Kurdistanê derdikeve fakat dewleta Tirk pêşî av girtiye û pirî cara jî ji ber vê avê dewleta Iraqê tehdît dike. Ev wek tehdîtek bi kar anî. Yek jî dûr de berjewendiyekî dibîne ya duyemîn jî helwesta dewleta Tirk û dewleta Iraqê di pêşeroja Kurdistanê de di ciyekî de digîjin hevûdû. Yani pedeke rolekî wî taybet heye bele ama bi rengekî Iraq dixwaze herêma Kurdistanê lawaz bike. Niha bi gor Destûra Bingehîn ya 2015 Herêma Kurdistan wek federasyonekî hatiye qebûl kirin. Lê heta niha bi gor wê yekê çi pêngavek ber bi pêş ve nihatiye avêtin. Yani Herêma Kurdistan bi rengekî xwe wek dewletekî serbixwe bi taybet jî aliyê Parti Demokratîk Kurdistan têkiliyê xwe wek dewletekî serbixwe danî ama têkiliyên berjewendiyê veya yani nayê wê maneyê ku ji bo berjewendiyê gelê Kurd têkilî danîne. Çi kirine bi dewleta Tirk re dawayekî stratejîk hevpeymanekî çêkirine û bi tona danûstendina wan heye. Hem ji alî petrolê ve hem ji alî bi gelek cûreyan ve. Ja Tirk Irak vê yekê pardon Parti Demokratîk Kurdistan vê yekê li hember Baxdad bi kar daniye. Yani digot eger tu bi gor min tev negerî ez ê peywendiyê xwe stratejîk li gel Tirkiye pêş ve bibim. Iraq çikir got madem tuwer dikî ez ê îja pêş ve bibim. Ez ê peywendiyên stratejîk û peymanên stratejîk li gel Tirkiye çekim û her wiha vê kontrol zêdetir destê min de be. Lê niha piştî vê heyamê jî HDP nikare xwe paş ve bikişîne. Parti Demokratîk Kurdistan nikare xwe paş ve bikişîne û ser vê yekê jî ji alî lawazkirina Kurda ve jî bi rengekî Iraq dixwaze kontrol bigire destê xwe. Ev ya tê hesaba dewleta Tirk jî çünkü derdê mezin ya dewleta Tirk
lavaskirina statüya Kurdaya. Yani ev xeter peşerojede ji bo statüya Kurda bawayekî ciddi ve xuya bike. Ya din jî berî niha berî ku ev peymana dumahî ve mutabakata dumahî ya navbera Iraq û Tirkiyeyê çêbûyî were eşkere kirin, Hakan Fidan axivê. Hakan Fidan divan mutabakatadır rola sereke dilîze. Rola sereke dilîze. Em viya jî bibêjin axivî got ku divê em peywendiyê xwe gel dewletên herêmê baştir bikin. Wekî berê. Belê. Wekî berê jî qestayî pakta Sedapatê yani lûr jî têzanîn ku her çar dewletên kolonyalîst û dagirker ji bo Kurd bi ser nekevin pêşîl Kurda bigirin gelek peymanan çêkirin û gelek car jî bi hev re tevgeriyan hem di layê askerî ve hem layê siyasî ve. Hakan Fidan eşkere got ku Sûriye û İran, Iraq û Tirkiye divê carekî din werin ba. Pekî ji bo çi tê? Yani vana aklê me digire ku siberoj ji bo PDK destlatdar bi ji bo karibe tevayê Kurdistanê bi rêve bibe Devleta Türk siyasetekî nû çêdikir ne mümkün e. Devleta Türk ji bo Kurd nikaribin xwe bi rêve bibin, ji bo nikaribin statüyekî mayînde çê bikin. Qelstir bike Kurdan yani. Tabii lavastır bikin, ji ortaya rakin. Ji bo vê yekî hewl dide û niha gavekî bi Tirkiye, Iraqê re avêt. Yani hewldana Iraqê jî îmzekirina vê mutabakatê ji aliyê Iraqê ve jî bî rengî nirxîne qelskirina Kurdan, statüya wan, destkeftiyên wan li başûrê Kurdistan. Bi qasî Devleta Tirk nebe jî ew jî berêve berêve ji bo xwe xurt bike. Çünkü niha Devleta Iraqê hinde ew qas xurt nîne. Gelek pirsgirêkên wî heye û ya duyemîn jî hikûmeta ku niha Iraqê rêve dibe ne bi îrada gelê Iraqê yani bir rengekî em bêjin ji ber ku nakokî navbera hêzên siyasî di pir e di nav wan de wek îttifaqekî derketiye holê yani ew hikûmet ama çi car em bêjin temsîla tevayê hêzên siyasî ya Iraqê nake fakat eger ev hikûmet bi vî rengî destkeftiyê xwe zêdetir bike û mesela em bêjin Başûrê Kurdistanê jî ji berê lawaztir bikin û karibin kontrol bigirin, zêdetir bigirin destê xwe vê ji bo xwe jî berjewendiyekî mezin bi dest bixe. Gelek tişt jî bi dest xistin ev ya jî em dazme bibînin. Berê bacên li Başûrê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê de hat berhevkirin. Hemû gumruk dibin kontrola Başûrê Kurdistanê de bû. Bêguman hikûmet li wir ne dest bikar bû. Piranî em bêjin kontrol destê partiyan de bû. Fakat bawayekî fermî ê ku wana bi rêve dibir em bêjin destlatdariya Başûrê Kurdistan bû. Balafirxane hemû dibin kontrola hêzên Başûrê Kurdistanê de bû. Sînor hemû dibin kontrola hêzên Başûrê Kurdistanê de bû. Niha çi ye? Birahîm Xelîl bigire heta herêma Soran hemû destê Hacı Ümran hemû destê Devleta Navendî de ye. Balafirxane hemû dibin kontrola Devleta Navendî de ye. Hemû bac ji alî Devleta Navendî be tê kontrol kirin. Niha herêmê yek hêzekî nikare bi dewletekî din re yan jî bi şîrketekî din re bi serê xwe peymanekî çêke. û mesela maaşa jî ji xwe heta niha em dibînin çi awayî li hember herêmê bikartînin û her wiha ew baca ku fermî diviya bu sedî hevde ji heyiyên Iraqê bi rengekî bigînine Başûrê Kurdistanê wê jî heta niha bi temamî negihandine o insan bi rastî jî birçîbûnekî mezin çêdibe ev jî her çi qas em bêjin ew derlawaz bibe ew qas hikûmeta navendî û Iraq jî xurt dibe yani divê em xeterî divê alî de binirxîne yan jî xeterî ne yek alîkî ye xeteriyekî mezin ama divir de tabii divê em viya jî bêjin yani çima PDK wisa çavgirtî di nav vî karî de ye. Ez qenaeta xwe di wî warî de bêjim. Bi rastî jî piştî no duyeka heta niha em bêjin li Başûrê Kurdistanê pirsgirêkên navxwî ya Kurda çareser nebû. Hêzên siyasî bi taybet. û her wiha di rêvebirina herêmê de rê û rêbazên demokratîk nehat bikaranîn. Yani em bêjin bi piştî nakokiya yeneke û PDK'yê lûr du
devletin partiye derket holi. Birengek ya hükümet 50-50 hatu parvekirine düdrejdekim bile. Ahirli herema sevz embejin destlatariye yeneker herema zerji destlatariye pedeke başkereyi xuya kir. Pişti ve demeci siyaseta pedeke zedetir bir devleta Türkre her kubu peş ve çu embejin lavaziye ki mezinci dinav herema kub pedeke revedve derket hole lavaziye ki derket o tabi dizi u gendeli u gelek tişti dinci ev aliyen ku be avaya ki girseyi kuvvet da Parti Demokratik Kurdistan her çük kem bu. Tabi dve kem bu neydi? Yezedetir derketin peşli herema bahdiran herema Parti Demokratik Kurdistan hezen İslami bu. Ya ev hezen İslami ku denge o ne dikiş sedi yek sedi dün ha sedi sezde çarda pazda deng destine. Fakat eğer brasti hilbijartine ki gişti u demokratik brenge ki aşkerer ber çave cihan çeve baver dikim pedeke ve bilavazbune ki mezin ve ruberu ve o evji ev hezaviyat naf hükümeti de brenge ki jihole raki yek ya duyeminji hilbijartına Kerkukeci be nişan da ku siberoj brastici lehember hinde zahmetiyan hilbijartine ki embejin demokratikle parezgeyin başvuru Kürdistan'ı çeve de seri de hevler belki ev parezgeh jic desti Parti Demokratik Kurdistan derkeve. İcat lehember ve lavaz bu ne? Parti Demokratik Kurdistan ji birengeki xus partiye devleta Türk. Be hezu kuvveta devleta Türk duhazil wandara xub zedetir bi cibike. Ve bkarbe ve bika. İdlib jibo ve ke ve gave hebuna PKK ya başvuru Kürdistan'ı jibo xub kar daniya yani gelek iddiayı mi hebu em bejim mesela jiber PKK'nin karın biçim gundu falanı bevan levan tali derket holeku bana hemu derevin yani eğer düz hebuna PKK juan dara aczi tutkaril gel PKK danüstendin ekibi ki hemu meseleye xub bir rey u rebazen siyasi çareser Murat Karaylan çen ceraban kırdı. Verenem lhavrunen em baxıven tişteki ne çareser kirin nina. Ama ve tiştatına ki be hazaran leşkeri Türk tüm xud dikşini wan derda. O tve xusiyeta devleta Türk jizani ev devleta Türk ku kete ciye ki be hesani jur dernakeve. U dibêjin te destpêka xeftina xwe de jî got mesela başika. Hemen tişt başika kir fermi. Bele. Ama başika Irak fermi kir. Evyajı be keri her du devletayı Ne mesela got cihê got bikeviye jê dernakeve xwe jê ve nakşîne. be hesani dernakeve. Bele. Be hesani dernakeve. Yani legava be hesani dernakeve jî çip serevante de dumahika devleta Osmanlı dem tkarım bile. Bele. Devlet Osmanlı xwe gihandu bu Viyana'yı le pişti ku ew lavazbûna wî derket hole pişti wê lavazbûnê emlêt nerin ku di nav hinde axên mezin de tenê axekî biçûk destê wî dima bi gor Osmanî ku tu hesab bikî belkî bîsta yekî axên Osmanî nebû. Li vir heval peyî bi nirxandin tespîtên te pirseke din derdikeve holê. Niha pedeke vêyekê dike tamam. Lê ew hêzên dinyên Kurd em behsa Partiya Karkerên Kurdistanê PKK li vir nekin ji ber ku nava berxwedanê de nava şerekî de li hemberî vê polîtikayê li dijî vê mutabaqatê li dijî van polîtikayên qirkirinê hêzên dinyên Kurd te behsa Yekîtîn İçtimânî Kurdistan kir bizitneweyî goran heye werhasil partiyên cuda hêzên cuda hizbên cuda li başvurê Kurdistanê hene xeteriya serwan çi ye li vir xeteriyek çawa li ser wan derdikeve yan bi giştî Kurdên başvurê Kurdistanê. Hemû jî di daxuyaniyê xwe de van xeteriyên ku em bi lêv dikin bi aşkereyê ew jî dibêjin. Yani bi zotneveyî goran jî dibêjî, yeneke jî dibêjî, hemû hêzên din jî dibêjin. Hatta hin hêzên İslamî jî dibêjin. Ew jî dijberiya vê yekê dikin. İjar li hember vê yekê mixabin em bêjin ji peyamdayînê wê de tir çi helwestekî wan tune ye. Ji peyamdayînê wê de tir çi helwestekî wan tune ye. Tenê peyamê menî heye. Tenê peyamê dimînin. Ev jî tabii meriv dikarî dûr û dirêj binirxîne ama aliyê bi hêz zêdetir em bêjin Yekîtîn İçtimânî Kurdistanê kontrola girseyî
li heremên din destê Yekîtîn Niştimanê Kurdistan de ye û ew jî têkiliyên xwe li gel aliyên din ve bi rengekî ser bi berjewendiyên Yekîtîn Niştimanê Kurdistan birêve dibe. Yani ev jî lawaziyekî çê dike. Çünkü eger li hember vê siyaseta qirêj ya dewleta Tirk û Iraqê li hember vê peywendiyê stratejîk ya Partî Demokratîk Kurdistan û dewleta Tirk eger ew bixwazin ew dikarin eniyekî pir berfireh û mezin çê bikin. Ji bo wê yekê jî wekî te got yani PKK nav de nebe jî dikarin meseleya PKK bi awayekî siyasî jî çareser bikin. Rê û rêbazî wî jî heye û PKK jî ji vê yekê re vekiriye. PKK jî ji vê yekê re vekiriye. Yani ji bo meseleyên herêm çareser bibe PKK ji wan re nabe asteng û gelek car wekî te jî got Birêz Murat Qarayîlan vê tişta bi eşkereyî got. Yani em dixwazin meseleyên herêmê bi awayekî siyasî rê û rêbazekî siyasî çar. Niha dibêjin ku PKK bira li wir nemîne. Ya Yekîtîn Niştimanê Kurdistan bi salan di nav Kurdên Rojhilatê Kurdistanê de bû. Bi salan di nav Kurdê Rojavayê Kurdistanê de bû. Partî Demokratîk Kurdistan heman rengî. Yani gava vana li hember dijminên xwe şer dikirin. Xwe dispartin kê? Dispertin Kurdên Rojhilatê Kurdistanê, Kurdên Bakurê Kurdistanê, Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Tu niha eger li hember vê yekê bi dewletekî dagirker re pêk ve li hember hêzekî din ya Kurda şer dikî, ev ya tê wê maneyê ku tu bi dijminê xwe re ye. Tu bi dijminê xwe re ye. Tu wateyekî wî din tune ye. Divê em ya baştir fam bikin. Ja li hember vê yekê ji bo ku mesele bi awayekî siyasî çareser bibe, di serî de Yekîtîn Niştimanê Kurdistan û hêzên din dibe rê û rêbazên siyasî jî di vî warî de baş bikarbînin û her wiha dikarin zextên xwe li ser Iraqê jî li ser hêzên navnetewî jî zêde bikin. Ew bandora wan heye. Ew derfeta wan heye. Eger bi rastî Kurd hemû pêk ve di nav eniyekî berfireh di cî bigirin, dikarin zexta herî mezin, bandora herî mezin ser dewleta Iraqê bikin. O dikarin hemû hêzên navnetewî yên di rojhilata navîn de ne dikarin hemiyan jî bi rengekî qanî bikin û helwesta dewleta Tirk jî bi awayekî eşkere derxin holê. Ew helwestê niha ew dewleta Tirk xwedî helwesteke çawa ye, xwedî politikayeke çawa ye, wêneyek heye hevalê me wî wêneyî bînin ser ekranê me beşa pêşiya nîv rojê de jî nîşan temaşevanê xwe dabû. Hevalê me karibin wî wêneyî bidin ser ekranê em têkildarî wê hin agahiyan jî bidin. Belê navçeya Bedlîsê Xelatê ye, Bakurê Kurdistanê ye. Erdogan, Devlet Bahçeli, dîsa wezîr û kizîrên xwe, hevkarên xwe li wir bûn û daxaftinên xwe de jî peyama dewamkirina qirkirina gelê Kurdvanê rîşên qirkirinê da Erdogan. Ev wêne çiş Kurdan re dibêje ji ber ku di nava wêne de Kurd jî hene. Mixabin weke Kurd tên nav kirin. Serokê Hizbul Kontrayê jî nava de ye. Partiya Hizbul Kontra jî nava de ye. Peyameke çawa dide Kurdan. Em me behsa vê mutabaqatê kir ku li peytexta Tirkiye ev mutabakat hate mor kirin. Te behsa helwesta dewleta Tirk karin bêjin, politikaya wê karin bêjin ji wan hêzên rojhilata navîn re çi ye? Yani rastî gava min vê wêneyê ewil car dît, belê rast e li Xelatê li bajarekî Kurdistanê kom dibin û her wiha li wir behsa qirkirinekî mayînde dikin. Lê feqet min wek qenaat divê wêneyê de min lawaziya wan dît. Lawaziya wan jî lazim em bi awayekî eşkere bikin. Eşkere bêjin. Ev nexurtin. Niha bi rê û rêbazên demokratîk ne. Bi rê û rêbazên faşîzane bi dewletê birêve dibin. û gava bi rê û rêbazên faşîzane dewletê birêve dibin, her wiha ji feqîrî û xizaniya hemû kesên di wê dewletê de dijîn, çi Kurd, çi Tirk, çi êdin ji wan jî diyar e ku zengîn pir zengîn dibin, feqîr pir feqîr dibin. Yek û pir zengîn dibin sediyekî wî nüfusên ne û hemû jî bi van re ne. Ev ya jî bi me nîşan dide ku meselê wan ê berjewendiyê.
İca ev berjevendi wan aniye bahev bu berjevendiye jî dixwazin ew nakokiyên xwe yên nav xwe nîşan nedin. Aslında nakokiyên mezin navwan de heye. Berî ku bi wêneyê bikişînin Erdoğan û Bahçeli hevdîtinekî pêk anîn. Çapemenî negirtin hundir. Pirsgirêkên mezin navê wan de heye. Ev ya nayê wê manayê ku van tiştana nayê zanîn. Gelek kes jî zanin fakat nabêjin. Niha wisa tê hesab ku bi rastî ê ku vî dewletê bi rêve dibe ê ku hêza herî mezin destê wî de Erdoğan bixuye ne wisa ye. îro faşistên nijadperest yên Tirkiye hemû qozîkên dewletê girtiye bin bandora xwe. Polis destê faşistan de ye, leşkerî destê faşistan de ye. Hemû şirket û falan û bêvan destê wan de ye û Erdoğan jî wek lîstokekî ji xwe re bi kar tînin. Hatta Devlet Bahçeli jî hatta radeyekî wek lîstok ji xwe re bi kar tînin. Niha ew nakokiya wan her ku diçin lawaz dibin zêdetir dibin nav wan de. Min bi xwe jî piştî vê weneyê dît min got eger bi rastî jî tu vana serbest berdî tê bibînî ku ya ku herî zêde serê hev bixwin evin. Yani ev Hizbul Kontrayê kevin li gel du askeran çi dike? Wek Kurdekî Gel Devlet Bahçeli dev berê ber du askeran danîne û navbera xwe di mesafekî daniye tu lêdina jî dinerî destîcî û Bahçeli xwîna hev bixwin ji hev têr nabin, xwîna hev bixwin. Her du jî ji nav evekî tê. Aynı zihniyetê ne? Aynı zihniyetê tê. Xwîna hev jî bixwin têr naxin. Asker û Erdoğan bi sala hemberî ev çi kirin? Em bala hemiya dizanin. Ev ya nayê wê manayê ku tu nakokî navwan ditire. Belê ew dixwazin peyama xurtbûnê bidin. Lê feqet tu gava li wêneyê binerî di nav wê wêneyê de bi rastî jî peyam çi ye? Tu dikarî ji kiryarên din bibînî. Ya din jî ew tiştên ku li wan dere xeber dane. Hemû jî bi rengekî tu lê binerî vala derketiye. Çendê hanê balyoza Tirkiye ya li Rusyayê ji alî Wezareta Derveyê Welatya Rusyayê ve tê bangkirin. Wî dikişînin Wezareta Derveyê Welatya Rusyayê o hişyarî didin Tirkiye. Notayê didin. Hişyarî didin Tirkiyeyê ji bo çi? Ji bo piştgiriya Ukraynayê. Ukrayna çikir bi hêzên navnetevî ve êrişên xwe berfirehtir kir ber nava Rusyayê de hin ciyan di bi çalakî pêk anî. O tê diyarkirin ku divî karî de ê ku rola herî mezin lîstiyê yek ji wan Erdoğan bixuye, Tirkiye bixuye. Çünkü endamê NATO'yê bi gor rê û rêbazên NATO tevgeriyê ew çalakiyên ku Ukrayna pêk dîne ev ya çikir, ev ya ji wê rojê gelek em bêjin çapemeniya navnetewî jî nifsan dike gotin têkiliyên Erdoğan û Esad têk çûye. Çima têk çûye? Tu wê bikî ew jî evî din tebkî. Yani Rusya van tiştana ji dipirsi bi rengekî. Gavkadin em ser têkiliyên Iraq û Tirkiye axivîn ew ji ber çi berjewendiyên derketî holê eşkereye têkiliyê gel İranê dîsa hinde hêsanîne gelek pirsgirêkê wan heye Esad jî ji xwe Sûriye jî gavkadin me got û her wiha Tirkiye li rojhilata navîn bi gelek welatan re di nav şer de ye. Şerekî fermî tune bijî em bêjin di nav şer de ye danûstendinekî mezin ya şer heye. û ev jî her diçi berjewendiyan zêdetir em bêjin berjewendî zêdetir ber bi çav de fakat her wiha lawazî jî bixuretîne. Îja ev ya xeterê ji bo Tirkiye bela heq bela sebeb hêzên navnetewî yan jî em bêjin saziyên navnetewî çapemeniya navnetewî nabêjin ku Tirkiye di nav xeterekî mezin de ye. Dibe ku heta salekî din aloziyekî pir mezin li Tirkiye derkevî. Yani bi rengekî Tirkiye ji Sûriye xirabtir bibe. Ev ya bela heq bela sebeb nayê gotin. Çima nayê gotin? Ji ber ku ev krîza heyî ya li Tirkiye çi pirsgirêkan çareser nake her diçi pirsgirêk mezintir dibe. Tena serê xwe em bêjin krîz bandora xwe li ser hemwelatiyên Tirkiye yan jî em bêjin ser Kurd û Laz û Çerkezan nake. İrol Tirkiye nezî 10 milyon muhacir heye. Hemû muhacirên rojhilata navîn bi rengekî nav xwe di kom kiriye Tirkiye. Li hember vê yekê çi kiriye? Pere girtiye.
Yani resmen bu Jekti Avrupa muhaciran pereyeki pır jekti Avrupa pereyeki pır mezingirtiye. Le evci eğer siberoş xatereki derke ve 10 milyon muhacirin nav Türkiye u 10 milyon ji yenkul Türkiye dijin Bakure Kürdistan dijin ve buxura xateriyen mezinci bibinin. Buxura xateriyen mezinci bibin. Ev wene bi qanaatamın وینه وان ناکوکیان نه هزوانه فقط دور ده دیسا به احماقی خوی کیون مخابن از وی گوتنی بکارتینم دیسا نجات پرستی لهمبر کردا بکارتینن چما تین لباجاره کی کردستان ادیجن جوینین خود چیدکن و هر واجی پیاما کرکرنا کردا ددن و حتی کنگی کرد جینه و کرده کevnen. 7 sal beri penci dabançayı kurda tüne bu naha bi 10,000 çektarın kurda heye. O her vahal tevai cihanı milyonan Kürt dinav çalakiye dene dosti kurda hene. Kürt ne tena seri khula. Beri ev teknika ku desti wan de desti kurda da embejin tüne fakat bir baveriya kurda dikare dehancar, hazarancar vala tek bebe eftiştaj lazım bebinin qanaat. Zor spas heval fehim de vakti xo vaqtan nirxandin tespiten giring bun her hebi jbo got hat studi. Sağ ol.